لەگەڵ بەڕێز عەبدولسەمەد یاڵچن نوێنەرێ هۆداپارێ لە هەولێرێ لە ji Diyarbekirê gotûbêja vê yekê dikin. Berêz Abdulsamed êvar baş tu xêratî ji bo Kurdistan 24 çend mehek mayne ji bo helbijatinan. Stratîjeta Hodaparê ji bo helbijatinên şaredariyan çi ye? بله بسم الله الرحمن الرحیم دەستپێکێ دا ez dixwazim vêya bêjim tedî saziya siyasetê ji bona çareseriyê ye yanî şer û pevçûn nabin çareserî ji bona tu welatî taybet ji bona welatê İslamê ji ber vê qasî ew êrîşa ku îro li Îranê çêbû û zêdeyê 100 neferî belkî hatin qetil kirin em şermîzar dikin û telîn dikin di heman wextê de ew êrîşa ku do li Libnanê çêbû û alîkarê serokê Hemasê hat qetil kirin ebuya jî dîsa şermîzar dikin û teban eva serê heftê sal belkî zêdetir li Xeze li Filîstînê ew şer çê dibin ji bona ew xelkê Filîstînê dawa hiqûqê xwe dike di wê derê de qetlê ameke ku di dinyayê de di tarîxê de kêm hatiye dîtin çê dibe ew ya jî em dîsa bibîr bînin yani evana dide nîşandan navçe alema İslamê gelekî germe şer û kuştin û pevçûn çê dibin li derdorê me derdorê Iraqê Herêma Kurdistanê û Tirkiye yani em temenê dikin zêdetir belav nebe siyaset derkeve pêş ji ber vî qasî em vana bîr bînin adiyem her wekî berpirsê helbijartinê biraderê me ji xwe di beyanata xwe de zelal kir em wek Hudapar ne ji ana ve ji rojam hatine damezrandin her ji bona helbijartina amadeyê xwe dikin û ev helbijartina vê paşê a şehrewanî ku çêdibe ji bona wê jî her amadeyî me hene me got eger ku tifaqî çêbibe em karin bi tifaqiyê jî beşdarî helbijartinê bibin eger tifaqî çê nebe jî em ê ser bi xwe bi remza xwe bi navê hîzba xwe û digel namzetê xwe em ê beşdarî helbijartinê bibin dawîstindinê me li gel AK Partiyê çêbûn cenabê serokê me serokê hîzbê Kak Zekeriya li gel Serokkomar tabi hevdîtin çêkirin duawiyê ev serê belkî du meha ye dawîstindinê me çêdibin guftûgo çêdibin di netîcede me biryareke bi vî şeklî da me got em ê bi remza xwe û em ê bi navê xwe di hemî Tirkiyeyê beşdarî helbijartina bibin ew tiştê dinê jî yanî ihtimal e eger ku li hinek ciya rê çêbû me münasib dît em karin wê çaxê piştgiriya Tifaka Cumhuriyê bikin. Kak Abdulsamed sedem çi ye li hindek cihan digel Tifaka Komariya Cumhuriyetin di hindek ciya bi tena serê xwe we beşdarî kiriye. Yani dixwazin çi peyamekê bigeyne dengderên Hodaparê? Yani em dixwazin vêya bêjin Hudapar hîzbeke bi rêk û pêke hîzbeke bi quwet e mebdeê wê siyasî bi quwetin û em amade ne em hazirin ji bona ku em hem beşdarî hilbijartinan bibin hem jî ew wezîfe ew postê ku di şarewaniyê de çêdibin em ji we re jî hazirin em esasen dixwazin Hudapar bi navê xwe bi remzê xwe derkeve pêş di siyasetê de cî bigire. Baş e. Teban Hudapar baş e. Belê. Hudapar parteka Kurdiye zêdetir dengderên we Kurdin. Yani çima we tifaqek digel parteka Kurdî nekir yan partên Kurdî li Bakurê Kurdistanê Tirkiye bi hevra we beşdarî helbijartina nekir we wiha bi baştir ne dizanî? Tedî di Tirkiyeyê du heb tifaqiyê mezin hene. Tifaka Cumhur, Tehalüfa Cumhur û Tehalüfa Millet evana mezintirin. Di Tirkiyeyê tifaqiyeke tehalüfeke Kurdî tune ye. Tiştekî wa tune ye. Eger ew hîzbê ku hûn dibêjin di Tirkiyeyê de hîzbê Kurdî eger tehalüfekî bikin jî di siyaseta Tirkiyeyê de bi qasî evan her du tehalüfê dinê ew ê nikarbin hêza xwe di siyasetê de bi quwet bikin. Baş e we li deriyê partên Kurdî daye li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê we jêra gotiye werin pêk ve tifaqekê bikin ji bo helbijartinan we dest pêşxerî kiriye ji bo vê yekê. Yani ew ya di pêş de me gelek kir yani
نجبو هالبجارتني تاني أساسا أو حزبكو دو تركيا ده هنا ناي كردي تاني همي حزبكو هنا تايبرجي حزبكو ده منطقة كردادة كواتنا دامزراندن بنافي حزب كردي مشهور بنا باش دقالوان دانو استندن ما جسريفة دسبه ماتنا دامزراندن هر هيا وجبو هالبراتنا جما دي ساجي بوان را دانو استندن كريه كاك عبد الصمد يكجي مجارندن لتركيا مجارة قيومانة هن وكا هدا بار يعني وان تشال سر قيومان دقال دانانا قيومانة يانا ام نل طرفدار دانینا قیومانه ام دبیجن او کسی کو بهل بجارتنه هات سر پوست کی لازمه دیسا بهل بجارتنه هره yani دانینا قیوما نه تشتکی د سیاست ده نه تشتکی برای کو پک نه تشتکی اخلاقیه لازمه her تشت د çerçeve siyaset de ورکرن او تشتکی کرنج ام ویاج دبیجن طبعا اوجی نه سرمانا کو او کسی کج سروی پوستین هلاندن اوانا کسی معصومن هیچ سوجی وانتنه او تشتکی دینه مسئله کی دینه yani او یا برا هر وره کرن کسی کو تشتینل ری کرن تشتک غلطی کرن خطا کرن تایبت لهمبر ملت او راو دنگی کستندنه ند جیوی ده استعمال کرن اوانا لهمبروان برا تدبیر ور استندن فقط برا به سیاست ور استندن زور باشه برس عبدالصمد یالچن نونری هدا پار لهولره لجدیار بکری الاستودیو مدگلما و گلکی سپاس